Di Îslamê de muhîmtiya malbatê gelek zêde ye. Ji ber vê yekê ji bo selameta civakê divê malbat bê xurtkirin. Di vê çerçoveyê de sohbetên malbata bi huzûr de di Navenda Çand û Huneriya Doktor Kadîr Topbaşa Esenlera Stenbolê de semînerek hat tertîpkirin. Şêwirmenda malbatê Salîha Erdîm di semînerê de li ser têkiliya malbatê sekinî. Bi sedan kes beşdarî bernameyê bûn. Piraniya beşdaran ji pîrekan pêk hat. Erdîmê bal kişand ser desteka pîrek û zilamê ya ji hevdu re. Hemû başî û qencî ji hundir derdikeve belavî derve dibe. Ger çêyî û başiyek hebe divê ji malbatê dest pê bike. Digel hemû pirsgirêkên di nav zilam û pîrekan de divê bi hevdu re başî û qenciyê bikin. Ji bo baştir û rindtir bibe destek û piştgiriyê bidin hevdu. Malbat ji bo parastiniya mal, can, nesil û heq û mafan heye. Ger hûn însanan neparêzin, hûn ên ji van yekan jî nikaribin biparêzin. Bir güzellik varsa ailede oluşmalı. Erdîmê di berdewamiya axaftina xwe de got, Pîrek û zilam li derve ji însanên din re wek nermî û xweşikî tevdigerin lê di nav hevdu de wisa nakin, hevdu dişkînin. Ji ber vê yekê divê hay ji hevdu hebin. Erdîmê wiha dawî li beyana xwe anî, Jiyana malbatê divê ji bo me cihê herî tabî be. Li vê derê em maskeyên xwe datînin. Em wek tabî tevdigerin û hereket dikin. Divê em li vê derê çawa tevdigerin, li hundirê malbatê de jî wisa tevbigerin. Jin û mêr ji hevdu re ji bo wextekin emanetê Xwedê ye. Ji ber vê yekê em dilê hevdu nehêlin. Gelo em wisa bikin em ê hesabê xwe bidin kê? Ji ber vê yekê ji bo civakek bi huzûr û aram divê em ji malbatê dest pê bikin.